Îro çend me ye? Çi mehe? Meha neha. September. Buna ke bije september. Hemû bi hev re september. September. Okey. Neuf. Îro pazartesiye, duşem, bi Fransî em dibêjin lundi. Lundi. Yeko yeko. Lundi. Devam ke. Lundi. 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 Tamam. Cours numéro 1. Dersa yeka. Bira kes viya ser kaxizê xwe binivîsine em tarîx û rojê bizanibin. Bonjour. Je m'appelle Firat. Je m'appelle Firat. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Fessi. Tu t'appelles Fessi. Très bien. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Miran. Miran. Très bien. Bonjour. Bonjour. Je m'appelle Firat. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Je m'appelle Ferhat. Ferhat. Répète, je m'appelle. Je m'appelle Je m'appelle Ferhat. Ferhat. Très bien. Ferhat. Assieds-toi. Comment tu t'appelles? Je Gökhan Çavuk. Je Gökhan. Alors, je m'appelle. Je m'appelle Gökhan. Je m'appelle Gökhan. Oui. Alors, em hemû bi hev re bêjin, je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle. Car din bêje? Je m'appelle. Wiha nebêje. Bel. Saeta te xweş. Di Fransî de dengê P'yê tune. P tune. Her tim P ye. Nerm e. Mesela tu nabêjî ev pa, na, kurmancî de ev her du dengê ne. Tu dibêjî eva para min e û ja dibêjî par ez çûme Mûşê. Ew P ye. Ew P ya nerm e. Tamam, di Fran, di kurmancî de du herf dengê ne. Yek P ye, yek P ye. Di Fransî de yek tenê ye. Hemû P ye. Baş e? Loma em ê bêjin je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle. Hemû bi hev re bêjin je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle. Yeko yeko. Je m'appelle. Pir baş e. Je m'appelle. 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 Très bien. Alors, je m'appelle Firat. Je m'appelle Firat. Alors, bira her kes bira navê xwe bêje. Je m'appelle Fessi. Très bien. Je m'appelle Miran. Je m'appelle Mansour. Je m'appelle Emrah. Je m'appelle Ilyas. Je m'appelle Mustafa. Je m'appelle Ferhat. Je m'appelle Ramazan. Je m'appelle Youssouf. Je m'appelle Kadir. Je m'appelle Asif. Je m'appelle Gökhan. Je m'appelle Sanat. Très bien. Parfait. Bila her kes viya binivîsine û navê xwe binivîsine. Min Qadir nivîsî, lê hûn navê xwe binivîsine. Min navê xwe got, je m'appelle Firat, paşê ez navê te dipirsim, ez dibêjim comment tu t'appelles? Em ê hêdî hêdî bêjin. Comment? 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 Hinek zehmet e, tişt pê nayê, hêdî hêdî wê hûn ê hîn bibin. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Em hemû bi hev re bêjin. Comment? Comment? Tenê comment bêjin. Comment? Comment? Tu t'appelles? Tu t'appelles? Comment? Comment? Tu t'appelles? Tu t'appelles? Yeko yeko. Comment tu t'appelles? Très bien. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Comment? Ok. Comment tu t'appelles? Ok. Comment tu t'appelles? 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 Car din bêje. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Voilà. Comment tu t'appelles? Ok. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Très bien. Parfait. Comment tu t'appelles? Alors, ez ana bipirsim, tu navê xwe bêje, paşê ji min navê min pirse. Ok. Je m'appelle Fessi. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Firat. Je m'appelle Miran. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Firat. D'accord. Em ê xwe tekrar nekin, ku ez deh cara bijim je m'appelle Firat, hûn ê hev bin aciz bibin. Loma hûn ê ji hevdu bipirsin. Baş e? Du du bikin sisê tişt pê nayê. Du du, du du, du du, hûn hevdu bi hev re û hûn her sê. Comment tu t'appelles? Je m'appelle. Je m'appelle. Je m'appelle Pêşî çi te Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Je peux. Je m'appelle. Je m'appelle. Wajah persi, wajah persi, ev ya binivîsin nîja. Comment tu t'appelles? Je m'appelle. Comment tu t'appelles? Navê te çi ye? Je m'appelle Kadir, navê min Kadir e. Navê te çi ye? Navê min Kadir e. Ana min got navê te çi ye? Te got navê min filan e. Min jî navê xwe got. Ez dibêjim ku yanî em kêfxweş bin binasîne hevdû. Ne wisa. Ez dibêjim ser çavê ew jî bêje ser çavê te neyşe. Em hevdû nas dikin. Ev ya bi Fransî em ê bêjin enchanté. Enchanté. Bira ke bêje enchanté. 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 Hinek zehmet e, hinek zehmet e. Fransî ji pozê xwe dengê derxin. Enchanté. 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 Em heba heba bêjin. Enchanté. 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 Pir baş bû. Enchanté. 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 Bravo. Enchanté. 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 Cevabını bêjin. Cevabını bêjin. Derlersen söyleyebilirim. Enchanté. Enchanté. Belê. Golê xwe bidinê mîna ku te derdikeve ne var e? Tu carî nabêjin enchanté di Fransî de herfa T'yê jî tune. Dengê T'yê heye. Baş e? Eyn mîna P'yê. P tune, P heye. T tune, T heye. Baş e? Hûn ê bêjin enchanté. Ew nerm e. Baş e? Okey? Belê. Cimet va tiştê wana pir muhîm in. Çima eger em di serî de şaş xelet telafûz bikin paşê em nikarin telafûza xwe serrast bikin. Yekî ji we re bêje, yekî ji we re bêje ez te nas nakim, ez te nas nakim. Wê bêje, tu yê bêje ev camêr ha bi kurmancî nizane. Ne war e? Çimkî ew te nîne, ew te ye. Ez te nas nakim, ew nerm e. İşte di Fransî de jî tenê dengek e, ew jî te ye. Enchanté. Baş e? Dora te? Enchanté. Bravo. Enchanté. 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 Cardin? Enchanté. Tamam. Enchanté. Très bien. Em ana ez ê bipirsim. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Emrah. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Firat. İja te bijî enchanté Firat. Enchanté frère. Ah, très bien. Enchanté Emrah. Enchanté anlama ucu. Enchanté yanî ana aha bifikre yanî tu bêjî yani ez kêfxweş im, memnûn im. Zanî? Yani wek em bêjin navê te çi ye? Navê te bixê Emrah, ê tu bêjî navê te çi ye? Bêjin Firat, bêjî ser çava Firat, ê bêjî ser çavê te neyêşin. Zanî? Tiştekî xweş e. Dawiya naskirinê de tu hîn dibî. Ana em ê viya dîsa çêkin. Ez ê ana bi du kesa re çêkim, paşê hûn her du bi hev re çêkin. Wê du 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 em ê çêkin. Baş e? Em bi em ê ana ew jî lê zêde kin. Hûn ferqa ew ê dizanin? Bonjour û salut. Weke salut sakiriye? Baş e. Gelo ferqa salut û bonjourê çi ye? Kerem ke. Salut weka fina selamu aleyküm be. Aha. Bonjour weka fina roj baş. Aha, saeta te xweş. Aynı. Aynı wisa ye. Salut tu ji bo re hevalê xwe, ji bo re kesê nas, zanî tu bo wan bêjî. Belê, samîmî ye. Zaf samîmî ye. Salut samîmî ye. Bonjour hinek dijî resmî ye. Baş e. Mesela ji ber ku em ana samî ne, em hevdî nas dikin. Yani em yaşê hev de ne, em temenê me yek e. Em loma em bibêjin salut. Baş e? Salut, comment tu t'appelles? Je m'appelle Fessé. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Je m'appelle Firat. Enchanté. Tu veux dire enchanté Firat. Firat. Ser çava Firat. Okey? Ez bêjim enchanté fesî got te got? Enchanté fesî. Okey. Ana bira kî hez dike ji min pirse? Tiştî? Te navê min pirse? Kereke. Comment tu t'appelles? Bêje salut. Silavê bide. Salut. Salut. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Firat. Et toi, comment tu t'appelles? Je m'appelle Mustafa. Enchanté Mustafa. Enchanté Ferhat. Très bien. Ok. Dora te tu ji min pirse. Comment tu t'appelles? Me çi ji bîr kir? Salut. Salut. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Firat. Et toi, comment tu t'appelles? Je m'appelle Asım. Enchanté Hassan. Enchanté Ferhat. Très bien. Mesela go je m'appelle. Dîsa go je m'appelle. Baş e? Dîqat ya Hassan. Je m'appelle. Je m'appelle. Ah, Baş je e? m'appelle. Je m'appelle. Tamam. Très bien. Em ê ana saluyê binivîsînin. Salut wek silav. Wek selam aleykum. Qasî bien. Salut. Mamoste o hinekî li girêdayê samimiyetê nîne. Belê ji xwe behsa samimiyetê dikim. Belê. Yani yekî ki tu nû nas bikî salut nabêjî. Dikarî bêjî. Dikarî bêjî. Belê belê çawa? Tu temenê te de be, emrê te de be, dikarî bêjî. Ev ya me nivîsî. Baş em viya jî binivîsînin. Enchanté. Enchanté. Ev ya jî binivîsînin. Mamoste ser vê bû jina bû mêre heye ew jî heye ew çon ferxwe çi ye? Di vir de, di serî boncixê de. Ne Enchanté de. Tenê herfekî ye ew jî qe dengê wî nayê te. Nayê te na. Mamoste ji Franskî re herfa E hiştine ne san? Ö, E, E, A herfî wila tê xwendin ne? E heye, dengê heye, E heye. Dengê E heye. Me we nivîsî viya. Tamam e? D'accord. Ana binê. Ez dibêjim Salut, comment tu t'appelles? Cevabı bide. Je m'appelle Emrah. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Firat. Enchanté. Enchanté Firat. Enchanté Emrah. Aynı ev tiştî ha. Em ê dîsa du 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 bi hev re çêkin. Baş e. Em bira du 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 be. Çimkî sê hev ve tevî hev dibe. Du du. Du du. Hûn hinek xwe nêzîkî hevdû bikin. Zanî du du. Du du. Hûn jî du du û hûn jî du du. Baş e. Aynı wê serê çêkin. Salut. Comment tu t'appelles? Ji hev re hûn ji hev re bêjin. Je m'appelle Habib. Et toi? Gav ku min ji te re got navê te çi ye? Te got navê min Ehmed e. Ê tu dikarî bijî ê te çi ye? Ne wisa ye, ne mecbûr im carin bijim navê te çi ye? Dubare bikim. Ne were. Me me tekrar kir, me dubare kir ku hûn baş fehm bikin. Lê em dikarin tenê bijin ê toi. Mesela, mesela em ana çêkin. Bijin Salut, comment tu t'appelles? Je m'appelle Mihran. Baş e bijin ê toi. Et toi? Je m'appelle Firat. Kintir dibe. Okey? Kintir dibe. Dikarî wisa bipirsin. Baş e? Zelal eva ê toi yanî ê te. Te wî dipirse. Nayê Firat e ê te. Wek ez te re dibê sava, tu dibê savayî tu. Aha, saeta te xweş. Eynî mantiq. Baş e cemaet. Pirsê me heye di vir de heta vira. Pirs, tiştê ku we fehm nekir. Süper. Okey. Mamoste ew noqta ser destê teyê dewrî çira ji tişta diqetîne? Ew te, ew ser tu tepelê. Koma tu tepelê. Tu zanî bi Fransî gava ku tu dibêjî comment tu t'appelles mana wî ev e. Navê te çi ye? Lê tu herf bi herf nabêjî navê te çi ye. Tu zanî tu herf bi herf çi dibêjî? Tu dibêjî tu çawa gazî xwe dikî. Tu çawa gazî xwe dikî? Herf bi herf tê wî manê. Loma ev pirsa te jî yanî ew tu tu yê tu yî yanî tu çawa xwe çawa gazî xwe dikî. Qe serê xwe viya neêşînin temam. Comment tu t'appelles te mana navê te çi ye? Xelas. Baş e? Cimet hin tişta divê hûn pêşî ezber bikin. Ezber bikin bira di hişê we de cî bigire. Aja paşê ji xwe ez ê bînim bîra we. Ez ê bêjim ha binê me çawa dibû navê te çi ye? Ez ê îja mesela di wê derê de gava ku meriv bizanibe bêje tu çawa gazî xwe dikî, tu dikarî aha bêjî tu çawa porê xwe şe dikî. Eynî mantiqe de lê ana ne wexta wî ye. Zanî ana tenê ezber bikin. Tenê ezber bikin. Baş e? Okey. Eva temam e. Tamam, wexta me heye, pir baş e. Ana em ê derbasî ya didina ya dudiya bibin. Ev ya ji bona tiştê ku em hîn bûn como tu t'appelles ji bona kesê ew bû. Kesê di yaşê me de û em bêjin û pir pirtir jî kesê xerîb. Mesela xerîb pir samîmî ne ji hev dûre zanî. Bi yekê ereb re mesela tu qe aciz nabî zanî van tişta. Tu jê re bêjî tu Aciz nabin. Însanê xerîb li Fransayê mesela nav hevdû de wisa qise dikin. Lê gava ku Fransî be û gava ku em bêjin zengîn be, hene qurre be, zanî yanî ji te yanî ne ku ji te zêde be lê bi wê yanî ew di wî sinifê de be, zanî tu yê bêjî vous wê tiştekî din bibe, em ana wî hîn bibin. Baş e? Vous siz anlamı Tirkî. Belê dibe siz, eyne. Baş e, ana me got salut em ê ana bijin bonjour. Baş e? Bonjour. Eynî tişt me got çi? Me got comment tu t'appelles. Rast e? Comment tu t'appelles. Ana binêr. Ez viya dinivîsînim. Comment tu t'appelles. Comment tu t'appelles? Em ana viya tu çi ye tu bi kurmancî? Tu. Aynen. Tu her tu ye. Baş e. Em tu yê radikin. Vous datînin. Bira ke bije vous. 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 Yeko yeko. Vous. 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 Ok, très bien. Comment vous îcar bîne divê dersa tu heye newsa ev tu jî ji tuyê tê eynî ye. Eva jî radibe dîsa dibe vous. Dîsa dibe vous. Vous vous dibe vous vous. Ok. Comment vous vous Di vir de a heye, loma em ê va her duya bi hevdû re girê din, em ê bêjin comment vous vous a, vous vous a, ew zeyê em ê bi hev re girê din. Baş e. Mana vîya hîn bibin. Comment vous vous a. Bira heke bije comment vous vous a. Comment vous vous a. Comment Comment vous vous a. vous vous a. Ok. Baş e. Em ê viya jî ev ya rakin. Em ê ha bikin. Vous appelez. Vous appelez. Vous appelez. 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 Ja guherî. Baş e. Appelez. Bira ke bije appelez. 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 Dengê bira deng herkes were min. Appelez. Appelez. Okay. Yeko yeko. Appelé. No. Appelez. Apo, appelé. Erê hinek zehmet e. Ê bixin ü. Appelé. Her bijî. Appelé. Appelé. Appelez. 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 Appelé. Appelez. Appelé. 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 Appelez. Ew divê de hema xerab. Vous polez. Appelez. Comment vous vous appelez? Baş e. Comment vous vous appelez? Baş e. Em ana bijîn comment vous vous appelez? Hemû bi hev re? Comment vous vous appelez? Comment vous vous appelez? Comment vous vous appelez? Eva zehmet e ha. Zehmet e, fehm dikim, pir zehmet e eva. Samimiyet çêtir e. Belê, samimiyet çêtir e, rast e, rast e. Lê belkî ji me re lazim e, ez mecbûr im viya bidim eve. Zanî, çimkî hûn nikarin yekî yekî em bêjin ji we mestir û ew hûn jê re nikarin bêjin ku min tepe. Zanî, hûn mecbûr in viya bizanibin. Mecbûr in. Loma, comment vous vous appelez piştî wî ji xwe rehet e. Cewab dide. Eynî ye. Dibê çi? Dibê je m'appelle, je m'appelle filan kes. Je m'appelle Richard mesela. Baş e? Eva jî her mana wî çi ye? Navê te çi ye? Eynî ye. Tenê kesê ku tê ku tu pê re ne samîmî, tu tu ew î yanî ji te meztir e, zanî? Yan jî em bêjin tu tu di ewê de yî, tu di dairekî de yî, zanî? Îşekî resmî de yî filan bêvan, zanî? Comment vous vous appelez? Navê te çi ye? Ok. Binivîsin viya. Bû. Bû. Sone pîte Z yan an S ye. Zanî çima? Belê. Normal vû vû ye, vû vû ye. Normal tu divê tu bibêjî vû vû apelê. Lê ji ber ku bi ayê dest pê ke tu dibêjî vû vû zapelê bi hev ve girê didî. Bi hev ve girê Yani didî. pîte Z yan pîte S. Na dibe Z. Bîte Z. Vû vû zapelê. Zapelê. Vala cimet wiha hîn bibin. Belê. Paşê wê ji we re pir rehet bû. Mamoste Tamam. ya ji bo hevala jî çima ava sê S dibe Z? Ji ber ku tenê esek be li gorî qanûna xwendina Fransî tenê esek be her tim wek Z tê xwendinê. Gava ku du heb S bin wek S tê xwendinê. Baş e? Okey. Ez bawer serî de S û C aslında. Min neda te bibore. C B S A genel olarak. Ana bilê. Bira yekî ji min re bije pirsek. Te ku min got comment tu t'appelles ew got je m'appelle Firat paşê got et toi ne were. Ku em vî pirsê wa bipirsin em bêjin comment vous vous appelez camêr cewab bide bêje je m'appelle Richard wê paşê çi bêje wê bêje et toi Et toi. na et vous Et vous. Aynen et vous wê bêje et vous baş e nas nakî tu bêjî et vous belkî bêje et vous Et vous. et vous Et vous. et vous Et vous. خلاص اوكي تمام Mamoste ava ew maneka mesela hay nayê xwendinê comment vous appelez? Comment na Comment vous appelez nabe ew ne rast e. Ew formekî din heye comment vous appelez vous heye. Hê formekî Ew din. yani. Belê. Lê tenê wisa nabe comment vous appelez nabe. Nabe. Karê bêje vous appelez vous vous appelez comment ew jî dibe. Di sê forme hene na bibû. Yani ha comment vous appelez-vous? Comment vous appelez vous. Baş e. Lê hûn ana formekî hîn bibin. Zanî. Belê. Eger hûn hez bikin ku ez ji we re tişta tevî hev bikim, ez dikarim pir bi rehetî vî tişta bikim. Ez dikarim we re belkî pênc bi pênc awa ez ji we re bêjim navê te çi ye, vî pirsiya Mama. Lê ez hez dikim, Tek daha baş. ez hez dikim hûn formekî pêşî hîn bibin, baş hîn bibin. Paşê hêdî hêdî em ê formê din jî bibînin. Baş e. Karê xwe, binê karê xwe ew nekin, zehmet nekin ji xwe re. Baş e. Hişê xwe bidin tiştekî û wî ezber bikin. Lê her tim jî pirsa bipirsin awa. Pirs baş e. Go. Okey. Tamam. Me îcar cimet kaxizê binêrin. Ser kaxizê me li jorê Fransiya normal me nivîsiye û binya wî de me xwendina wî nivîsiye. Çawa tê xwendinê. Di wir de mesela hinek herf hene divê ez were behsa wana bikim. Kî ji we alfaba kurmancî nas dike? Kî ji we alfaba kurmancî nas dike? Biraz ez xwe rakim. Tu nas dikî, zêde kes tu jî nas dikî. Baş e. Tamam. Okey. Ana, cimet. Ka kondêna xwe bidinê ya binî. Zana ji were ve ku va kaxizê hana hûn ê li malê tekrar bikin wê ber we be hûn ê bixwînin. Wê ji were lazim e divê hûn bizanin çawa tê xwendinê. Here we go. Tek tek tek. Çend kesin? Tamam. Ha. Mesela di vir de binî de binêr. Me gotiye salut. Bireke berê xwe bidê. Salut. Di vir de me herfa Ü'yê bikaraniye. Herfa Ü'yê di Tirkî de heye. Lê ev dengê ha di Fransî de jî heye. Baş e. Ji me re baş e. Em du zimana jî zanin. Em Tirkî jî zanin, em Kurmancî jî zanin. Em kîjan kêrî me hat, em ê wî bikar bînin. Baş e. Ana, ev herfa ha tê de heye. Eva Ü ye. Eva wek Ü tê xwendinê. Mesela ya rakim ev çünkü eva tiştek mühim e divê hûn baş bikaribin bixwînin. Eger xwendina hûn nehate bîra we li malê hûn bikaribin bixwînin. Okey? Ü. Eva Ü ye. Mesela divê salut comment binê piştî neyê min ewk daniye wê derê. İşaretek min daniye jor de. Ew tê wê manê ku ew ne dengê nehê sadî dernakeve. Hûn ê nebêjin koman. Tamam na. Hûn ê bêjin comment. Comment. Ki wî neyê hûn ê hinek bixwin. Comment. Bireke bêje comment. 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 Okey. Comment tu t'appelles Anî ji xwe hûn dikarin bixwînin. Binê de salut je binê me herfa ö jî bikaranî ne wisa? Di alfabeta Tirkî de heye. Ö. Direkt ö ye ha cimet. Ev dengê ha di Fransî de jî heye. Je. Okey? Je m'appelle Ali. Îcar em werin alfaba kurmancî. Têna xwe bidinê. Divê eger hûn nizanibin jî divê hûn va herfa bizanibin. Divê hûn hîn bibin. Mecbûrî ye ha. Çimkî hûn hîn nebin hûn ê nikaribin bixwînin. Ev ya kî dikare ji min re bixwîne? Ê. Ne wisa ji me binê ferq ferqa viya û viya çi ye? Pirqe. Weka sona wî da heh keve arî. Kilo tê. Eva eva çi ye? Ewa E ye. Eva E ye û eva E. Ê. E ye. Ê. Baş e? Belê ev dengê ha di Fransî de heye. Di kurmancî de jî heye. Baş e? Ê eva jî E ye. Baş e. Mesela me gotiye je m'appelle Ali bi herkes berê xwe bidê. Je m'appelle Ali et toi. Et toi. Ev herfê ha herkes nas ke eva jî di alfaba kurmancî de heye we. We. Herkes nas ke viya? Baş e. Et toi. Belê et toi. Et toi. Baş e. Baş e gotiye je m'appelle Zêlîn. Enchanté. Belê dîsa îşaret me daniye dawiya neyê. Dibe ku em dibêjin em dengê neyê em tam dernexin. Enchanté. Bira ke bêje enchanté. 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 Cimat berê xwe bidinê ev eya dawiyê min kumek daniye serê ne wisa? Hûn ê nebêjin enchanté. Hûn ê bêjin enchanté. Enchanté. Baş ev herfê ha wisa tê xwendin. Okey. Ê ji xwe binî de jî me kurmancî wî nivîsiye. Me di kurmanciya wî de ev herfê ha binê di kurmancî de ev normal i ye. Eva î ye. Lê gelek kes ji ber ku tevî hev dike viya wek î dixwîne min ew kir. Min aha nivîsî. I û î. Baş e. Tenê min guherek wiha çêkir ku min bi rehetî bikaribim bixwînim. Yani ne ji ber nezanbûnê ne tenê min got bira rehet be ji we re. Baş e? Okey. Tamam. Bonjour monsieur, comment vous vous appelez? Bonjour, je m'appelle Bernard et vous? Je m'appelle Hugo, enchanté Hugo. Ana em ê viya çêbikin. Eva temam e. D'accord. Kî hez dike ez jê bipirsim? Tamam. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Comment vous vous appelez? Je m'appelle Fessi. Très bien. Comment vous vous appelez? Vous vous appelez. Vous vous appelez. Baş e. Ana ev hinek karekî giran e wisa. Karekî giran e. Ez karê te sivik bikim. Tenê bêje et vous. Et vous. Baş e. Bira ke bêje et vous. Et vous. Et vous. Et vous. Tu yan tu bêje ez te nas nakim. Em ne zêde samî ne. Ez ê bêjim et vous. Xelas. Ez karim bêjim comment vous vous appelez dikarim tekrar bikim. Lê di vir de ji ber ku min carekî pirsiya min gotiye comment vous vous appelez ne mecbûrî car din bêjî. Baş e? Eynî wisa çêkin dîsa. Navê te bi xêr? İlyas. Okey. Xwezî min bi Fransî bipirsiya. Okey. Tu tevî hev kir. Okey İlyas, comment vous vous appelez? Je m'appelle Ilyas et vous? Je m'appelle Firat. Enchanté. Enchanté Firat, enchanté İlyas. Baş e. Tenê dikarî bêjî enchanté jî. Problem nîne. Alors, monsieur, comment vous vous appelez? Je m'appelle Youssouf. Très bien. À toi? Non. Non. Voilà. À vous. Heta çi ye? Et vous. Çimkî min jê re got vous. Ne were? Ku yekî ji te re got vous. Tu carî jê re nebêje tu. Çimkî vous îhtiram e jî. Rêz e jî. Tabî. Vous, siz, toi, sen. Ayn, ayn. Ferqekî datîne navbera xwe. Pir baş e. Em dîsa çêkin? Bonjour monsieur, comment vous vous appelez? Bonjour, je m'appelle Youssouf. Et vous? Je m'appelle Firat. Enchanté, Firat. Enchanté. Très bien. Em ê nebêjin e vous, em ê bêjin et vous. Baş e? Et vous. Et vous. Çima dibe et vous? Ka tu bora binivîse kerema xwe re. Ew çakî ya dibe. Me wisa nivîsiye em Na na. Tu binivîse ew çima dibe? Ser serê min de ew dibe de. Belê, dawiya piştî eyê çi tê? Te tê. Te tê. Baş e. Her carê ku te hat tê wisa bixwînî. Xilas. Ê vous. Baş e? Na, her carê ku te hat tê wek ê bixwînî. He. Mirîşk bi fransî poulet ye. Dawiya wî de te heye. Tu wî wek ê dixwînî. Okey? Devam bikin. Baş e. Bonjour monsieur. Comment vous vous appelez? Ço bû? Comment vous vous appelez? Je m'appelais Asım. Ne bû? Serrast ke? Serrast ke? Ya rastî çi ye? Je m'appelle Asim. Her bijî. Je m'appelle Je m'appelle Asım. Asim. Her bijî. Très bien. Car tu me pursi? Et vous? Et vous? Et vous? Et vous? Merhaba. Merhaba Sercan. Şu em ê pênc deqe şunda biqedînin. Em ê navberê de em bikevin dersa du diye. Çi te Tamam, dibe. Et vous? Et vous? Et vous? Très bien. Je m'appelle Firat. Enchanté. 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 Ma 10 deqe nemaye, em ê divê dewam bikin beriya teneffüsê. Ev comment vous vous appelez hinek zehmet e. Hinek zehmet e. Lê divê em hîn bibin, em mecbûr in. Çima em ger em mecbûr nebin ez hînî we nakim. Em heqeten mecbûr in. Baş e? Comment vous vous appelez? Tekrar. Comment vous vous appelez? Comment vous vous appelez? Comment vous vous appelez? Vous vous appelez. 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 Comment Comment vous vous appelez? vous vous appelez? Bravo. Et vous? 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 Enchanté. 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 Très bien. Mademoiselle, comment vous vous appelez? Je m'appelle Dicle. Et vous? Je m'appelle Firat. Enchanté. Enchanté, Dicle. Monsieur, bonjour. Bonjour, Comment vous vous appelez? je m'appelle Gökhan. Et vous? Je m'appelle Firat. Enchanté, Franck. Enchanté, Gökhan. Très bien. Monsieur, bonjour. Comment vous vous appelez? Je m'appelle Ramazan. Et vous? Je m'appelle Firat. Enchanté Fırat. Enchanté, monsieur Ramazan. Très bien. Mamoste tam tiştek bêjin. Kerem ke? Appelé. Appelé. Appelé tu daha P olarak orada tanıyın. Allez. Allez. Appelé. Me de ewa kurmancî de me çi nivîsandiye? Je appelé binêrim. Je m'appelle. Comment vous vous appelez? Belê. Di heft T di Fransî de heye. Lê transkriptî de yani xwendina wî appelé ye yani. Appelé nîne ha. Appelé nîne. Comment vous vous appelez? Appelé. Tek P şeklinde Tek P. Okey. Xwe hûn dikarin bixwînin ne wisa cihê. Belê mêze kir binê. Di vir de di vir de binî de bila heke berê xwe bidê. Me gotiye bonjour monsieur comment vous vous appelez? Ha îcar me behsa herfekî din jî nekir biborînin. Ev herfê ha herkes nas kir vê herfê ha di kurmancî de G. Ha, ev herfê ha di kurmancî de carna xe ye carna xe ye. Di Fransî de jî eynî wisa. Di Fransî de carna dibe xe carna dibe xe. Baş e? Okey. Îcar di vir de me gotiye comment vous vous appelez? Binî de jî bonjour je m'appelle Bernard. Bernard. Et vous? Bernard. Et vous? Bisa bira du heval bixwînim diya. Ya du diya. Tu tu û bira Yusuf. Zaten ben Farklı bir kağıt aldık biz. Hê hûn çima nabêjin? Söyleyecektik de böyle. Na nabêjin ya Xwedê jê razî. Tam yek û yek ye ya bira bixwînin. Tu ye hûn her du bixwînin tamam. Bonjour monsieur. Bonjour, monsieur. Comment vous vous appelez? Bonjour, je m'appelle Bernard. Et vous? Je m'appelle Massoum. Enchanté. Enchanté. Bien sûr. Très bien. Bravo. Bira hûn her du hûn her du bixwînin îcar. Hevala qazayı da. Bonjour, vous vous, vous vous appelez. Vous vous appelez Vous vous appelez. Comment vous vous appelez? appelez? Enchanté. Bonjour. Bernard. Herkes çekir. Herkes de jerdire bipirsin, bixwîne bipirsin. Okey, vî dersê de me got em ê bizanibin ka em ê çawa navê kesekî bipirsin. Minimum tiştê ku em hîn dibin îro. Piştre jî em ê ana bipirsin em bêjin tu çawa rî baş î. Okey. Çima hûn ez barim nîv nîvî ji we zêdetir hûn dizanin bêjin. Em çawa bêjin çawa rî baş î? Comment ça va? Comment ça va? Yê yê herî rehet. Yê herî rehet. Sen bêjin ku tu bêjî merheba Firat çawa rî baş î tu çawa bêjî? Bonjour. Bonjour, Franck. Bonjour Firat. Comment ça? Comment ça va? Ji ber ku me got hinek samimiyet heye em ê bêjin Salut, salut Firat, comment ça va? Ji bona ew ê, ji bona kesê ku em nas nakin, yanî em bêjin kesê ku samimiyeta me pê re tune, em ê jê re bêjin bonjour, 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 comment ça va? Dîsa eynî ye, rehet e. Okey, destpêk wiha ye. Ana, Comment tu t'appelles? J'ai oublié. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Fesî. Fesî. Fesî ji min re bipirse bêje tu çanî baş î? Tu min nas dikî? Salut. Salut. Comment ça va? Ça va bien. Et toi? Merci. Ok. Salut. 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 Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Cevap dibe, bêje ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Ok. Em pêşî ew pirsa ewil em hîn bibin. Salut, comment ça va? Salut. Comment ça va? Très bien. Em heba heba guhdarî bikin. Salut, comment ça va? Salut. Comment ça va? Salut, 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 comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Très bien. Salut, comment ça va? Salut, comment ça va? Très bien. Dengê xwe ne bilind kir. Dengê xwe ne bilind kir. Salut, comment ça va? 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 Baş e, televîzyona pir xweş e. Salut, comment ça va? Zaten bedemiş. Salut na. Salut. Salut. Salut, comment ça va? Salut, comment ça va? Salut, comment ça va? Baş. Şimdi hemen ona bir yapabilirsiniz. Hem yaşayabilir. Mamoste qey ew te dibe her di selûyê de. Aynen. Hema bêje wisa dibe. Salut. Salut. En sonu da hewla Ew hek dert tê. Ew hek dert tê. Dikare dernexê jî lê Fransî ya dibin salut. Salut. Pir kubar da. Salut. Ok. Salut. Salut. Comment? Comment? Ça va. Salut. Comment ça va? Hadi yapabilirsiniz. Hı? Hadi yapabilirsiniz. Salut. Comment ça va? Salut. Comment ça va? Herkes nivîsî? Baş em cevaba xwe bêjin. Salut. Ça va bien. Merci. Salut. Ça va bien. Merci. Merci herkes zane. Evet. Baş e. Em ê bêjin em tekrar bikin. Salut. Ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. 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 Hemû bi hev re bien. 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 Yeko yeko. Bien. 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 Pir baş e ew. Axir ew te pir baş e. Televîzyon te pir baş e. Bien. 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 Très bien. Parfait. Alors, em bêjin Salut, comment tu t'appelles? Je m'appelle Ferhat. Ferhat, comment ça va? Ferhat, comment ça va? Ça va bien. Très bien. Parfait. Got navê te çi ye? Paşê min got tu çawa yî? Îca ku ew ji min bipirse bêje tu çawa yî? Em ê bêjin et toi? Pir rehet. Elî min ew ê de me got comment tu t'appelles? Je m'appelle Ferhat. Et toi? Ok? Tu ji Elî pirsî dipirsî. Yanî et toi yanî tu çawa yî? Lê kurt dikî. Baş e? Salut, comment tu t'appelles? Je m'appelle Kadir. Kadir, comment ça va? Ça va bien, merci. Et toi? Ça va bien, merci. Merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Gökhan. Quoi? Et toi? Je m'appelle Gökhan. Gökhan. Gökhan, comment ça va? Ça va bien, et toi? Très bien, ça va bien, merci. Khalo, comment ça va? Comment ça va? Ça va bien. Bravo. Merci. Et toi? Ça va bien, merci. Bravo. Ana. Sohbeta me bi çi qedî dest pê dike em tenê. Çawanî başî bêjin. Okey. Em ana bi hevalê Fesîh re, ne wisa? Fesîh em ê çêkin, hûn ê eyn tiştî bi hev re çêkin îşa. Baş e? Serê ez ê dest pê bikim. Bila her kes guhê xwe bidê. Ê dest pê neke tiştek tam bêjim. Bî en yan bî an piyan? Bien. Ev dengê ha, cemaet, ev dengê ha di kurmancî de tune. Bila ke bije an, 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 da du deng hene di fransî de. Di vir de bien, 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 an, ok? Bien. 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 Hinek zehmet e, hinek zehmet e. Lê hêdî hêdî wê çê bibe. Baş e? Okey? Bila kes guhê xwe bidê, bila kes guhê xwe bidê. Salut Fessi, comment ça va? Me hêdî qisekê ji bo ku hûn baş guhdarî bikin. Salut Fesih, comment ça va? Ça va bien. Et toi? Ça va bien, merci. Xelas. Baş e? Ça va bien. Ça va bien. Ça va bien. Merci. Okey. Ev sohbeta jî wiha bû. Ana em gelo dikarin tevî hev bikin ana hem kî dikare mesela bêje ez ji kî dikarim bipirsim hem navê wî hem jî paşê bêjim çanî başî. Kî? Dir. Okey. Salut, comment tu t'appelles? Je m'appelle Emrah et vous? Salut. Et toi? Et toi? Et toi? Çima? Çünkü em nasıl em fena dost Min hem got salut, min hem got comment tu t'appelles. Ne var mecbur ez min bêje et toi. Baş e? Em seyda dest pê bikin. Salut, comment tu t'appelles? Je m'appelle Emrah et toi? Je m'appelle Firat. Enchanté. Enchanté. Enchanté Firat. Comment ça va? Ça va bien, merci. Et toi? Ça va bien, merci. Bravo. خلاص. Me çi xweş tevî kir? Em me nav pirsî hem jî me got çanî baş. Okey? Her kes berê xwe bila bidê binê. Di vir de paragrafek heye. Ne wisa? Binya paragrafê me çi nivîsiye? Xwendina wî me nivîsiye. Telafûzê me nivîsiye. Baş e? Binya wî de jî kurmancê wî me nivîsiye. Ana eger hûn nikarin bixwînin, telafûzê jî me re bixwînin. Baş e? Ya binî. Alfabe Fransî em ê tenê sê herfa hîn bibin. Pir rehet e, em ê tenê sê herfa hîn bibin. A A A A A Baş e. Ev ya? B. Bravo. Nebijin B. Baş e? B tine. B. B. Baş e. A B C. C. A B C. Baş e. A, B, C. Ne bu? A B C. Bravo. A B C. Yani ben binivîsin em ê wiha binivîsin em ê bêjin yani xwendina wî A B B bala xwe bidin ya Şaqelî. Pir mühim ev ya. Nebêjin B. Bêjin B. B. A B C. C. Baş e? Ev ya jî binivîsînin dersa me xilas. Hedefler.